پشتی دو روژان ji ragihandina Serokê Amerîka Barack Obama ku ew ê hejmara rahênerên leşkerî yên Amerîkî li Sûriyê zêde bike, 105 rahênerên leşkerî yên Amerîkî derbasî Sûriyê bûn û li bajarê Rimelanê yê Rojavayê Kurdistanê niştecî bûn. Ew yek bû sedem ku Wezareta Derve ya rejima Esed matirsiya xwe ji wan hêzên Amerîkî bide diyarkirin û ragihîne ku derbasbûna leşkerên Amerîkî bin pêkirina serweriya Sûriyeyê. û di heman demî de Wezareta Derve ya Sûriyê bang li civata navdewletî kir ku tedabîrên bin pêkirina leşkerên Amerîkî ji Sûriyê re bistîne û serbar kir ku Amerîka tu hemahingî jî li gel rejima Esed nekiriye. Ew yek bû sedem ku cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsya Sergey Ryabkov rabigihîne ku derbasbûna leşker û rahênerên Amerîkî ji bo Sûriyê karekî nerawayî ye, bi taybetî ji ber ku Amerîka tu hemahingî li gel rejima Esed nekiriye. Ryabkov herwiha ragihand ku ew piştevanên ji helwêsta rejima Esed re ji bo redkirina derbasbûna leşkerên Amerîkî. Ryabkov herwiha serbar kir ku divê Amerîka şiroveyan li ser karê wan rahêneran bide diyarkirin ku ew rahêner karê wan li Sûriyê çi ye û erkê wan wê çi be û cihê wan jî wê li kî derê be. Hêjayê gotinê ku Wezîrê Berevaniya Amerîkî Ashton Carter di dema borî de ragihand bû ku sedema rêkirina leşkerên Amerîkî ji bo Sûriyê girêdaye bi têkbirina rêxistina Daeş li Sûriyê û bi taybetî li bajarê Reqayê. Zêd Hesen Ark